Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Dilovan. Hemd Xweda ra, selatü selam li ser Resulî wê be. Silava Xwedê li ser we be, gelê xweşk û birayên delal, temaşevanên qedir bilind. Wekî em tev dizanin ku Kurd îro di demeka pir krîtîk da derbas dibin, problemê me gelek in, dijminê me jî gelek in. Di demekî wiha da wekî demên berê hewcetiya me pir zêde bi yekîtî heye. Hewcetiya me bi qisedan û sohbet û gotinên ku me ji hev diqetîne dûr dixe perçe dike, tune ye. Hewcetiya me bi gotinên xweş, sozên ku me nêzîkî hevdû dike, yekîtiya me çê dike, bi wan pir zêde ye. Her wextî hebûyê li îro belkî hê zêdetir be. Hin ji me dibêjin em ê Kurda tevî têkin êzdî, hinek divên em ê gişta têxin şerîatxwaz, hinek divên em ê têxin demokrat, hinek divên em ê têxin sosyalîst, hinek divên nizam em ê bikin çi? Başê Kurd bin xweyî mafekî ev fikrana tev şaşin. Di her milletê da fikr û bîr û baweriyên cuda hene, wê di Kurda da jî hebin. Herkes li ser dînê xwe, li ser fikra xwe, li ser bîr û baweriya xwe, li ser ol û mezhebê xwe, lê li ser noxta kurdîtiyê, hemwelatiyê a netewperweriyê ku em bikarin bên cem hevdû quweta xwe têkin yek, em ê jî wekî însanên rûyê dunyayê bin xweyî mafekî. Eger wisa nebin, heta dunya ava be, em ê bin destê xelkê bin, xelkê bi me tinazê xwe bikin. Îro li rûyê dunyayê bi tevê yên ku hatin asîmlekirin jî, eger em hesab bikin, qenaeta me de ser 8 milyonê ra Kurd dijîn. Di dünyayê da hin milletên 8 hezarin bûne xweyî dewlet, em 8 milyonin hê statûkî me tune. Bo vêya jî fikrên ku me ji hevdû dûr dixe, gerek em ji wan fikrana dûr kevin. Di alema înternetê de her çi qasa serbestî hebe jî gerek ev hinekî hezrê hevdû bike. Yani tamam tu serbestî di mala xwe da rûtinî, dikarî her tiştî biaxivî, lê ew her tiştê te herkes godarî dike. Wextê birayên te bi wan gotinên te fikr û baweriyên te aciz bûn, te bi bîr û baweriya xwe eger li hinek birayê xwe di ne heqaret kir, ve tiştekî qenc ne. Yek ji vana jî van deman belkî nêzîkî 2 sala em dibînin di înternetê da li ser Ustad Bediüzzeman Saîdê Kurdî gelekî tiştê neînî negatîv têne gotinê. Bediüzzeman tam 6 sal berê wefat kiriye. Di wextê wî da em beriya 6 salê di wextê xortaniya wî da, wextê herba cîhana yekemîn da bûye, şertê dunyayê wiçaxê cuda bûye, niha jî şertê dunyayê pir cuda ye. 6 sal berê te gota wê telefonekî hebe, an înternetê hebe, mervê tê da vîdyokî çêkibe, milyona kes temaşe bike. Wê xelkê gotina viya dînî, belkî merva bikuştina ji gotina ka viya şeytan e, viya cin e, ev çi tiştê wa temaşe xeber di. Malûm 6 salê da dunyayê 6 texle daye xwe, ji wî merv her kesî bi gorî dema wî bikaribe rexne bike, an jî bikare medh senê bike baştir bike. Nivîsa ve sohbetê min 20 Adara 2017 da nivîsandibû. Salvegera wefata Ustad Bediüzzeman Saîdê Kurdî bû û dizanin 24 Adara 1960 da wefat kiribû. Lê min hewce dît ku ez îro carek din hem bi nivîskî hem jî bi wekî vîdeo ji we ra pêşkêş bikim, belkî zêdetir em bikaribin ji hevdû fêm bikin. Destpêkê da dîsa dibêjim Xwedayê Teala hezar rehmeta xwe lê bike, çî û mekanê wî cennet be, kê masîv noxsanî wê hebî jî Xwedayê Teala af û mexfîret bike. Ustad kî ye pêşî bi kurtî em ser jiyana wî bisekinin. Sala 1877 da li bajarê Bilîsê li qeza Hîzan li gundê Nûrsî ji dayîka xwe bûye. Di 24 Adara 1960 da jî wefat kiriye. Di hemî jiyana xwe da wî ji xwe ra Saîdê Kurdî gotî. Lê ji ber nexêrxwaziya hinek Tirkan ji bo bêja Kurdî binav nekin neynin ser devê xwe,
باش ناوی وی کردی گوهرتنه شیرا گوتن سایدی نورسی yani ye kulgundi nursi jidya xwabi hati dünyayê. Üstad didemeka pir tevlehev da hati dünyayê. Di wê demê da cihan tevlehev bûye. Ümmeta İslamê ber bi perçebûnê va diçe. Dişina ümmet perwertiyê da nijadperestî roj bi roj xurt dibe. Devletên serdest dixwazin alema İslamê perçe bikin. Bo vê jî li hinek herêman nijad û nijadperestiyê bikartînin. Bi vê münasebetê jî nîqaşa li ser ustad jî dawî lê nayê. Lewra Tirkê nijadperest rengê kurdîtiya wî û mücadela wî ya li hember neheqiya dewletê didin berçav û wî wek nijadperestekî Kurd dihesibînin bi nav dikin. Kurdên ku doza Kurdî didin beriya her tiştî ew jî bi çavên ummetperwertî lêdin herin û wî wek îslamperestekî internasyonal dibînin. Heya hinek ji wan ustad ve Kurdekî dilsoz jî nabînin hemî xizmetên wî ji dijminên Kurda re dihesibînin. Bi min her du hêl jî xeletiyê dikin û nerastin. Lewra ustad heya dawiya emrê xwe Müslüman bî û heya dawî jî Müslüman bî. Ji biratî û yekîtiya Müslümanan hez dike. Heya mirina xwe jî evê diparêzin. Lewra di yekîtî û biratiya bawermendan da xêr heye, serkeftin heye, biratî heye, pêşketina madî û manevî heye, pêşketina teknîkî heye. Ger mirov bifikire, eger alema İslamê yek vücut be, yek kuvvet be, afûkin, pere yek be, leşker yek be, çevk û silah yek be, idare yek be, herkes wek hevdû xwedî maf be. Herkes bi kultura xwe bijî. Hatiniyên devletê yani xêrê ser erdû xêrê ser bin erdê wekî petrol û gaz û filan bi awakî wekevî li temamê ummetê were parvekirin. Gelo kê deraviya xerab e? Xerabî di vir de heye? Tu ne? Em nabînin ku li cîhanê wayê dewletên ku nêzîkî hevin di baweriya xwe da wayê dibin yek a 27 devlet 28 devletê Avrupayê bûn yek yekîtiya Avrupayê pêkanîn. Üstad veya evê kuvvetê vê yekîtî vê xêrhanê 100 sal berî dibîne loma diparêze. Kere em bibînin berçavê xwe. Em niha jî wisa naxwazin. Ma em her roj nabêjin ziman ayetek ji ayetê Xwedê gelî cîrana me înkar nekin. Werin Xwedê çi mafî daye we ew ê mafê hûn jî bidin me em perçîbûnê naxwazin. Em biratî dixwazin, em biratiya İslamê dixwazin. İslamperwerê me em tev wisa dibêjin. Ez bixweşim mesela pir canawer dibêjim. Ya şimdi heta 20 sal berêjî me wisa digo belkî ez nanekî cudatiyê dixwazim tiştek dinêye. Lê yani pirên me em dibêjin tamam bira perçebûn tu neve ama em di hemî mafa da bivin wekî hevdû me înkar nekin, aslama me înkar nekin, zimanê me înkar nekin. Ev biratiya İslamiya ku me dixwaz hindik bû îja hinek ji me derketin dibin em biratiya gelan dixwazin. Em nailin Türkiye parçe be. Tu problemekî me bi nav û al û sînorê devletê re jî tu ne? Hûn çi dixwazin? Em mafê demokrasiyê dixwazin ji Kurdan re. Ustad jî mafê İslamî xwestiye. Hinek dibin em ê demokrasî bînin cîhanê û em ê sînorê hemî devleta rakûn û em ê jiyaneka bê devlet, bê malbatî, bêjintî, bêmêrtî bikin jiyanê wê xelkê evî bijîn. Yani Kurd anaka jîn belkî ne wextê bede o zaman tiştê ku xeyala hayatê da imkan tune evî diparêzin. Ustad jî di wextê xwe da watê ku devleta İslamê perçe nebîye bi navê Osmanî gişt cem hevdû bûn xwestiye perçe nebe quweta xwe ji dest nexe. Ustad jî wê demê ku hêj ummet perçe nebûye dixwaze perçe nebe. Piştî ku ummet perçe kirin devleta Tirka bi navê Cumhuriyetê ava dibe û hemî mafên Kurda bin pê dikin vê carê jî xwestiye ku bi awakî siyasî pirsgirêka Kurd û Kurdistanê bê çareser kirin. Wisa gotî. Ger şer nexwestiye. Em niha jî wisa naxwazin gelo em her roj dibin. Em şer naxwazin. Em tim dibêjin bila çek werin rawestandin
Kurd bavaki siyasi mücadele bikin, parti me siyasi derkevin, feda şerj Kurdara tüne ve bu 40 sal mecerban besedi biraşlar tüne be. Em nabêjin, belê em dibêjin, usta jî wisa gotiye. Qehwê çaxê şertê şer ji Kurdara müsait bû. Müsait nebû. Em dikarin giştî bêjim lê dirêj dibe naxwazim sîde serî we bêjim. Belê usta jî wisa xwestî. Gelo ji me re adet e ku hem biratî bixwazin, mafa bixwazin, bawakî siyasî bê şer, bê şiddet, bê pevçûn ku adet be ji me re bona çi ku ustad wextî xwestî jê re biqebihat. Lê di baweriya min da sedemê ustad şer nexwestiye du tiştin. Yek, naxwaze xûna Müslümanan bi Müslümanan bide rijandinê. Müslüman bixwe hevdixwin hevdû bikuşin. Du dîtiye ku quvweta Kurdan ku bi dewletê re şer bikin tune lewra dewletên emperyalîst ên ku Kurdistanê kirine çar perçe hemî bi quvweta xwe li hember Kurda li kêleka dewleta kemalîst sekinî. Ustad vêya dibîne. û nihayet çiqas serhildanê çî bûne jî neçûne serî. Çima? Lewra Kurd bi tenêbûnê kesî alîkariya wan nekiriye, tamamê dewletê Ewropayê li kêleka dewleta Tirkiye bûne, kêleka kemalîst bûne. Xweşkû birayên dela, ku mirov li Risaleyên Bediüzzeman din hêre, Ustad ji bo vê fikra hene mücadele kirî. Nexwestî alama İslamê perçe bibe, bêquvvet bimîne, lê wî wekevî her tim aniye ziman. Heta xwestiye ku paşa û hikûmeta wê dewrê evan mafana tamamê wan bi nivîskî, bi zangokî, bi qanûnî yanî bigirin binê temînatê. Belê Ustad li hember berpirsiyarên dewletê jî derketiye, dem deman ewana îqaz kiriye, şaştî wan aniye ziman, lê hember derketina wî tim bi awakî siyasî bûye. Wî nedixwest di navbera Müslümanan da xûn were rijandin. Ew wî nedixwest hemî kêmasî û xeletî bi awakî siyasî, ew wî dixwest ku hemî kêmasî û xeletî bi awakî siyasî bereya diyalogê werin çareserkirin. Her çiqas cîranên me ji vê baweriya wî bi awakî çewt îstîfade kiribin jî Ustad di baweriya xwe da şaş nebiye. Lê wek wî dixwest jî maalesef nehatiye olê. Em dikarin wek mînak jî vana hinekî şirove bikin û paşê dawîr sohbeta xwe bînin. Belê Ustad Kurdekî welat parêz bû. Viya îdia dikim. Ez dixwazim beriya şirova xwe da çend mînakan jî ji gotinî wî yên ku di pirtûkên wî de hatine weşandin û Tirka jî nikarbî jê derxin wan nivîsana têda hîştine, ne guhertine, ewan gotinana bînim ziman. Yek, di pirtûka xwe ya bi navê münazaratê da wiha dibêje. Ey tebeqa xewas yani gel yani ne tebeqa ya tebeqa xas yani a taybet, a berpirsiyarên devletî em awam yani em gel û elên medresan mafê xwe dixwazin. Çûyê ji padîşahê devletê re dibêje, Osmaniya re. Hûn çi dixwazin? Jê pirsîne. Gotiye bikirinên xwe, sozê xwe tesdîq bikin. Hûn soza didin, divên em ê wiha bikin û nakin. Ha ji royek çi Diyarbekir tiştek dibêjî, wextî jî divên îxtar ji tevî jî bîr dikin. Bikirinên xwe, sozê xwe tesdîq bikin. Kêmasîn kesî ji kirinên xwe re wek uzr nîşan nedin. Qeydê aneka çawa didin nîşandayînê. Demek ki rewşa me Kurda pir guhertin çê nebî yani. Dewlet çarekî yên PKK ji xwe re dikin mane navê Kurdîtî jî ji tarîxê re dikin. Ew jî kirinên hinekî şexsa ji xwe re uzr nîşan nedin. Gotinan yani daxwazên millet ku hûn pêk nayînin yani sozê ku hûn didin ewan sozana yek hewale yekê dinê neke. Hewalê hevdû nekin. Di xizmetên me yên li ser we wacibin di wan da tiraliyê yani tembeliyê nekin. Tiştên bi saya we bi kêmasî derbas bûne wana jî telafî bikin. Pêk bînin. Guhedariya halên me bikin. Bi hewceyên me re mijûl bibin. Hinek terka kêfa xwe bikin û ya me bipirsin. Em vê dixwazin. Hasil em gelê Kurd û zanyarên gel
جوه دخوازن که هون پیش روژا ما بکن بنی تمیناتی بقانون و بزاگون بکن بنی گارانتی حسا ما یعنی پارا ما دمانا اتحاد و ترقی دا بدن ما تشتی لجم و سوک yani hon sıvık küçük dibinin olacağım per mezinin emvan jwad khwazın. Tebejin armanca ve çi ve şartı ne vejin ka şmara bejim vekil bejim on çıl khwazın. Üstad ve em khwazın ki medresetu Zehra ki kuvek hevala ki Camiul Ezhera Mısriye yani Liblis vek. Ku Bilis ji vek merkeza Kurdistan'ye. و دو حب هوالن ویجی لوان و دیاربکر وکن که او هر دو باجارانا جی وک دو باسکین بلیسینه هر کسک فکرک وی هیه و از جی آزادم فکرک من جی هیه او جی صلحک عمومی yani dinavera Müslümana da ku gayabi Kurdu Türk'ün afvaka umumi genel bir af naciye medbin ya Tezanın ve çaxıcı disa taade u zordari liser geleki Kurda bi geleki Kurd hatını suçdar kırın geleki Kurd hapsu zindana bunu Üstad Cumarac afaka gelen perid xwaze u em dixwazin ku imtiyaza navbera milletan rabe yani qencaya ser merabe em bibin vekî evdu yani kes ser kesi da neye girtin levra xwe ser kesi ra girtin dibe sedemê derketina nifaqê lewra kesên xwe qençte dibînin bi çavên heşeretan liyendin dinêr. Wana gotine bedo zaman. Bela wek quretî neyê lê ez dibêm ku em Kurdin tên xapandin lê kesî naxapînin bo jiyanek em tenezzülê derewan nakin yani em çi sozî bidin evî pêk tînin. Gotine bedo zamanı kelima Kurdî Kurdistanî her wextî hanî ser zimanê xwe. Ey gele Kurda, min bo xatirê ku ez Kurdîtî lekedar nekim, min tîmarxanê qebûl kir, min îrada paşê maaş û qencî wîyên gelek baş qebûl nekir. Belê xweş ku birayên delal, piştî van gotinê Üstad, em dibînin ku Üstad dîn û millet bawerî û gel ji hev neqetandî, dîn bê millet û millet jî bê dîn nabe nedîtiye. Üstad dixwaze ku li hember zulm û zorê, li hember dagerker û hevalbendên wan bi du awa mücadele bike. Yek mücadela netewî biye ku li her derî, li her miqamê behsa mafê Kurda dike, xutba ya Şamî di vê warê da meşhûr e. Mafê netewî ji mafê mirovatiyê de hesibîne û wan mafan jî dibin dewletek İslamî da û bi biratî bê çareserkirin vê ya maqûl dibîne. O ya diyan jî ilm û zanînê belav bike. Di Kurdistanê da giringî dide ser xwendinê. Bo vê jî diçe Stenbolê daxwaza üniversitê di Kurdistanê dike, Paşayê Osmaniya dişûna teklîfa wî da daxwaza Üstad bi hediye û peran bixapîne dike, lê Üstad vêya qebûl nake, dibêjin Üstad dîne dilin davên tîmarxanê evî bûyerê hûn tev dizanin. Ve münasebetî jî paşayê wê demê ji ber terkirina meqam û servetî wî bi dîntî tam dike dabêje tîmarxanê. Dewre jî ji tîmarxanê derdixe dabêje zîndanê. Jiyana Üstad temam di zîndanê da derbas bû. Lê Üstad dibe bo xatirê ku ez milletê xwe lekedar nekim min terciha heps û tîmarxanê li ser hediye û qenciyî dewletê kir. Üstad her çi qaşî dewleta Osmaniyan xiravî dibe jî naxwaze li hember wan bi şerê çekdarî bisekin. Tam beekis di herba cîhanê yekemîn da ku her milletek jê firsendê dibîne û dewleta serbixwe ava dike, Üstad biratiya gelan da îsrarê dike armanc parastina yekîtiya ümmetê. Wî jî wisa dîtî belkî wê çaxê jî wisa pêwîst bîye. Xwestiye ku piskiriyekên di navbera Müslümanan da berêka aştî vê çareser kirin. Üstad تخریبات هری خراب د خرابونا معنویت را دبینه و دخوازه مرو لهمبر و مجادله بکه دشمنی هری مزن جهالت دبینه لورا دپر گوتنی خدا بادشین سر خواندنه زرارا هری مزن
ji belabûn û neyekîtiyê de dibîne ku her tim yekîtî tîne bîra mirov. Pir caran jî azadiya Kurdan di yekîtiya wan da dibîne, loma jî divê nehezkirin, feqîrî û cehalet dijminên meyên herî mezin in. Pêwîst e ku em wek millet pêşî xwe ji van hersê dijmina xelas bikin. Wekî hûn dizanin bi taybetî vê 40 salê dawîn ciwanên me di unîversîte da giş îmha bûn bawekî hatin kuştin an di hepseda riziyan an jî reviyan dervayê welat an jî ji dibistanê xwe unîversîteyê xwe bûn ketin soqaxa û ji xwe ra boya ciddiyê dikin ya ji emeliyatiyê dikin. Îro tu di nêrî li Tirkiyeyê tu çi dairekî di dairekî da tu di hev Kurda nabînî. Tu di emniyetê de çar hev Kurdî polîs nabînî ku hewcetiya te bi hema bi xeberekî hebe ku xeberê bidin te. Nemane. Xwendin pir mühim e. Ustad baweriya xwe bi dosya dewletên Rojava yani Ewropayî jî nayîne ve vê münasebetê jî teklîfên wan ji ustad ra balkêş nayîn. Belku dema Urus dikeve Kurdistanê bi tev Ermeniyan ve gelek Kurdan qir dikin. Belkî vaya jî tesîra xwe li baweriya ustad dike. Lewra bîzat bi xwe jî li hember Rûsa şer dike û esîr dikeve destê wan. Ku em bi Kurdî bixwazin dawîr sobeta xwe bînin, em dikarin bêjin ku gerek mirov her du alîn ustad Bediüzzaman Saîdê Kurdî ji bîr neke. Yek ustad Kurd e li kurdîtiya xwe xwedî derketiye û mafê wan parastiye. Di do ustad mirovekî Müslüman e dixwaze sîstema îslamî li alema İslamê sîstema îslamî li alema İslamê bike hakim. Bo wê jî her çi qas xiravî jî ji hinekî nijadan peyda bibe jî an gerpirsiyarên dewleta neheqî bikin jî ustad naxwaze Müslüman perçe bibin bi xwe xwe ev dibikişin. Li dijî nijadperestî derdikeve lê ne li dijî daxwazên Kurda. Daxwazê Kurda her tim aniye pêşî. Li dijî nijadperestiya Tirka dertê. Bo vê ye ku Tirkên Kemalîst tev li hember ustadin qed yek hevekî ji Tirkên sosyalîst û Kemalîst ustad hez nakin. Fatîmîtî devletê wa hevalê Atatürk û wê teva jî hez bikirin. Hinek ku li dijî ustad derdikevin di qenaata me de wî ser du curane yek ji wan Müslümanan in ji bo xatirê İslamiya ustad di aleyhî wî dane. Ustad çi bike jî di aleyhî dane? Heta di aleyhê Şeyx Saîd dane, di aleyhê Selahaddîn Eyyûb dane, di aleyhê Şeyx Mahmudê Berzencî dane jî ji bo xatirê ku dijî dînê İslamê ne evan alim û rêber û lîderê Kurdayên berê Müslüman teva başnavînin bi çavekî baş li wan anêrin. Hinek ji wan wisa ne hinekî Kurdê me jî dî warê da pir xwendina wan tune ne pir wan mezin û lîderê me serîda ji Bediüzzaman Saîdê Kurdî keşif nekirin. Dî warê da ilmê wan hindikin bi hinek ilmên zanînên hindik ji xwe re kirine hedef li hember derdike. Di baweriya me da her du jî kara wan fayda wan ji milletê me re ji me Kurdara tune min serî da got ecardin dawî da dixwazim carek din dubare bikim. Her milletê de her çeşî ideolojî, din, ol, mezheb hene, bêdîn û ateîst û marksîst jî hene. Wê di Kurda da jî hebin, bêşibe wê di Kurda da jî hebin. Bo wê jî em ê Kurda giştî têxin İslamîst, gişta têxin Êzdî, gişta têxin Alevî, gişta têxin Sunî, gişta têxin Demokrat. Başî bigîşin mafekî ji xwe re ev fikreke gelekî xelet e. Herkes ser dînê xwe, ola xwe, baweriya xwe, mezhebê xwe, eva xwe, îdeolojiya xwe lê ji bona noxta kurdîtî mafê Kurda em bikarin yekîtiya xwe çê bikin, em dilê hevdû neyîşînin. Tişta ku tu dibêjî fikra te bîr û baweriya te ve jî bi terzekî wisa bêje ku birayê te yê Kurdê din jî adis nebina ez êzdînenim, ez Kurdekî Müslümanim, şeriat xwazim ve 20 sal ez internetê dinivîsînim diaxivim ve heta niha dîtî min li olekî ya li mezhebekî ya li îdeolojiya hinekî Kurdê dinna bawekî heqaretwarî gotinekî gotime an nivîsîm. Nakim. Çima? Ew jî Kurdin. Ew jî qeydê min mezlûmin, ew jî mafê wan ji wan hatiye stendinê. Ez ê çima birayê xwe bêşînim? Hewcetiya me biratiye bi yekîtiyê em çima hevdû bêşînin? Ji bîr nekin. Dostê me kes tune ye. Dostê me em tenê ne, em bi xwe bixweşîn. Nebin düşmanê hevdû,
Düşmeniş me kesire tukar u fayda nayne. Hevdarım emji fayda ki bibinin, biminin xeyr xoşi da bxatiri ve teva.